Ev dîmenên ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin dîmenên rasterast in ji deriyê sînorî yê Brahîm Xelîl e, hevserokên dem Partiyê ne. Ku şanda dem Partiyê gehiştiye Başûrê Kurdistanê. Ev dîmenên dema pêşwazîkirina li şandê ye ji aliyê şanda Serokatiya Herêma Kurdistanê her wiha berpirsên parêzgariya Duhokê ku parêzgarê Duhokê bi xwe jî di pêşwaziya wan de ye, Dilşad Şihab di pêşwaziya wan de ye. Hevkarê min Xerîb Mecîd bayekî rasterast li gel min e wê zanyariyên zêdetir bide me. Xerîb em têne cem te, ev şanda ku niha gehiştî ya dem Partiyê tenê dem Partî tê de ne yan jî sazî jî tê de cih digirin û çend kes in? Belê Nalîn dema te baş bitin. Ev şanda ku hatî wekî te jî destpêkê amaje pê kirî bi serokatiya hevserokên dem Partiyê Tolay Hatîmoglû her dîsan Tuncer Bakirhan ku serokatiya evê şandê dikin her dîsan jî ku beşeka parlamentarên dem Partiyê jî di nava evê şandeyê de hene her dîsan Parta Vatan ya Tirkiye ew jî nûnerên wan di nava evê şandeyê de hene û her dîsan Parta DBP jî nûnerên wan hene. Her dîsan nûnerên saziyên beşeke saziyên sivîl jî ku Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê jî li gel evê şandeyê hatine ku hejmara wan 150 bû 160 kesa ye ji ber ku henî hejmar heta nûke bi diristî ranegihandine çendin. Her dîsan pêkhateyên di nav dem Partiyê jî de nûnerên hemû wan pêkhateyan jî ku îro di nava evê şandeyê de ne beşeka nivîskaran her dîsan rojnamevanên ku saziyên cuda cudayên ragihandinê ne her dîsan hunermend û kesatiyên diyarên Bakurê Kurdistanê jî di nava evê şandeyê de cih girtine nalîn. Yani ev şande wekî we amaje pê kirî ku nûke gihiştin derwazeyê navdewletî İbrahim Xelîl. Bi rêya nûnerê Serokê Herêma Kurdistanê Dilşad Şehab her dîsan berpirsê rêkxistina partî li Duhokê her dîsan jî parêzgarê Duhokê Doktor Elî Teter her dîsan jî serperiştê Komelga Navdewletî ya İbrahim Xelîl gel nûnerê îdareya serbexwe ya Zaxo ku ew jî ji bo pêşwaziyê di nava pêşwazîkirina evî şandî ne biryare piştî demekê kêm ev şandihe piştî ku ji aliyê wan ve tê pêşwazîkirinê yekser berev Hewlêrê rê bikevin. Ev şande geşt yani wekî min amaje pê kirî derdora 150 bû 160 kesa ye ku kesatiyên cuda cudayên Bakurê Kurdistanê her dîsan aliyên siyasiyên cuda cudayên Bakurê Kurdistanê gel nivîskar hunermend her dîsan jî rojnamevan yani baweyekî giştî em dişên bêjin ev şande şandeka giştgîr e ku piraniya texûçînên civakî yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê di navwana de hene. Yani armanc weke berî nûke jî hatî ragihandinê ew e ku ji bo hindiye sibê ku yekem niyet wekû niyetpakî wekû sembolîk beşeka gerîlayên PKK dê çekên xwe deynin. Armanca wan jî ew e ji ku ji nêzîk ve ew ê proseyê bişopînin. Ji ber wê yekê jî ev şande îro gehiştiye Zaxo ji bilî vî şandî jî beriya çend demjimêrekan şandeke din jî ya dem Partiyê ku bi rêka firokexaneyan ji balafirxaneya Hewlêrê gehiştibûn Hewlêrê ku Ehmed Türk serokatiya ew ê şandê dikin ji aliyê nûnerê Serokê Herêma Kurdistanê dîsa pêşwazî li ewî şandî hat kirinê beriya demekî kêm jî berdevkê yan jî weka nûner nûnerê Serokatiya Herêma Kurdistanê ev ê ku pêşwaziya evî şandî dikitin di kongreyeke rojnamevanî de Dilşad Şehab ragihand ku Herêma Kurdistanê ji bo evê proseyê bi taybetî jî ya ku sibê bêtin destpêkirinê weke aliyê mêhvandar e yani tenê mêvandariya wan kesatî û her dîsan wan part û aliyên cuda cudayên hem Bakurê Kurdistanê û Tirkiye û hem jî welatên diyên derdorê welatên diyên cîhanê balyozxane konsulxanan ba weyekî giştî ew tenê wekû mêvandar ne wekû rêkxer dê pêşwaziyê li ewana bikin ji bo hindê ku ev prose dê keş û hewayekî wekû wan amaje pê kirî dê keş û hewayekî azad da birêve biçitin nalînan. Xerîb bi dirêjahiya rojê çend kes ji Bakurê Kurdistanê bo beşdarîkirin di rêwresma sibe de bi rêka vî derî derbasî Başûrê Kurdistanê bûne. Hejmarek li ber destê te heye, tu bêjî ew qas nûner û mêhvan hatine. Nalîn tenê ya ku hatî ragihandinê û yanî fermî em dişên behs bikin ew in ku ev şandeyê ev şanda niha ye eva ku gihiştî wek ku fermî û hatî ragihandinê û her dîsan jî wek ku hatî vexwendinê ji bo pêşwazîkirinê wekî dî eger tek tek kes hatibin bêguman ew jî hatine ji ber ku çend kesek me bi xwe dîtine yanî peywendî bi me kirine ku ew jî hatine ji bo hindê ku proseyê bişopînin lê evên ku aliyên fermî û her dîsan pêşwazî li wan hatî kirinê û evên ku yanî hatin ragihandinê hem ji aliyê Komelgeha Navdewletî ya Îbrahîm Xelîl hem jî ji aliyê layanên peywendîdarên din yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê ev e yekem şanda fermî ye ji aliyê wan ve tê pêşwazîkirinê li Komelgeha Navdewletî ya Îbrahîm Xelîl. Piştî ku ev şande yanî rîniştin yan jî pêşwazîkirin li evî şandî tê dikirin êkser dê rewanekirinê yan jî ev şande bi protokol dê veguhastinê ji bo Hewlêrê ku ev şeve li Hewlêrê bimînin dîsan sibê beşdarî ew ê merasîmê yan jî wê rêwresmê bibin eva ku hatî rêkxistinê ji bo çekdanîna yan jî sembolîka çekdanîna beşeka gerîlayan PKK ya ku sibê biryar e bêtin lidarxistin. Yanî bi rengekî giştî ez çên bijim ev e êkem şanda fermî ye ku hatî yan jî li derî snoriyê navdewletî Îbrahîm Xelîl beşdarî ew ê proseyê bibit îro gehişt yanî berî çend xuleke kom ku dîmenan Ti şandên din mane yan tenê ev şandin ku bi rêka wî derî derbas dibin? Nalîn tenê ev şande wekû min gotî şandê fermî tenê ev şande hatiye û tenê ev şande jî ye ji piştî vî çi şandekê dîne lê ez dixwazim yek tiştê dî jî bêjim tê pêşbînî kirinê wênegir din haçin dîmenên jû ve jî veguhêzin. Nalîn eger derfet hebitin. Tê pêşbînîkirinê yanî hevserokê dem Partiyê ji di kongreyeka rojnamevanî de encamê hatina xwe dîsan diyar bikitin. Baş e Xerîb niha tê dîmenê hundir ji me re bigire ku piştî ev şand ji aliyê şanda Başûrê Kurdistanê ji aliyê şanda Serokatiya Herêma Kurdistanê hate pêşwazîkirin. Niha weke ku hûn dibînin her li deriyê sînorî yê Brahîm Xelîl li vê derê ev şand rûniştîne. Gotûbêjeke Kurd dikin. Şanda Serokatiya Herêma Kurdistanê weke şandekê ku yanî pêşwazî li mêvanan dikin li deriyê sînorî yê Brahîm Xelîle ji vê sibehê ev Dilşad Şehab e. Li gel Tuncer Bekirhan hûn di dîmenan de dibînin ku Tuncer Bekirhan ji xwe hevserokê dem Partiyê ye ew bi xwe serokatiya vê şanda dem Partiyê dike ya ku hejmarek ji berpirsên dem Partiyê, perlemantarên wê her wiha nûnerên saziyan jî yên ku xwestine di rêwresma sibe de ya li Başûrê Kurdistanê ya çekdanîna yekem grûpa gerîlayên PKK'ê beşdar bibin ew jî hatine Keskîn Bayindir e her wiha Berdevka dem Partiyê jî me îro dît ku ew jî hatiye wekû yanî hazir bibe di rêwresmê hevseroka dem Partiyê ye. Hejmarek ji berpirsên wê hizbê ne li gel endamên perlemantoyê ku beşdar in di rêwresma ku sibe bi rê ve diçe. Wekî din jî şandeke din her dîsan bi serokatiya Ahmet Turk îro gehişte Başûrê Kurdistanê. Yanî ev duyemîn şande ji Bakurê Kurdistanê yek jê Bi rêka firokxaneyê ya din jî bi rêka Deriyê Brahîm Xelîl ku gehiştine Başûrê Kurdistanê.